Bê ziyaretê, bê ziyaretê, bayê te xweş bîna cinetê. Dikim qîrîn têm ber bi te, bikî mirazê miletê me. Ey bê felek, hey bê felek, dinya bû bêjîng û elek. Milet kişa welatê derek, hewara me tawsî melek. Mi qurban da pezanê re, pêşkêşa ziyaret û xêr e, sonda me ye tasa zer e, hewara me êzdî tê sor e. Mi qurban da pezanê re, pêşkêşa ziyaret û xêr e, sonda me ye tasa zer e, hewara me êzdî tê sor e. Çem ji Şengalê dikşe ber bi geliyê Zîla, ziyareta me laliş e, xweş bigirin govendîlan. Çem ji Şengalê dikşe ber bi geliyê Zîla, ziyareta me laliş e, xweş bigirin govendîlan. Bedena çê te kifş kirin, ruhê mê te xweş çê kirin, navê bedew ser lê kirin, kevir û berê te nitirandin. Şêmîka te ziyaretê bona milet bûye pişt, em borcdar in can lalişê boy te bikin hemû tişt. Rexte gelî geliyê kûr, av dikşe zelal delal, erdê te şîn kulîrk û nûr, qurbanê te te helal. Rexte gelî geliyê kûr, av dikşe zelal delal, erdê te şîn kulîrk û nûr, qurbanê te te helal. Çem ji Şengalê dikşe ber bi geliyê Zîla, ziyareta me laliş e, xweş bigirin govendîlan. Çem ji Şengalê dikşe ber bi geliyê Zîla, ziyareta me laliş e, xweş bigirin govendîlan. Dua bikin hevra dîsa, em ê vexwin dîsa dîsa, vexwin eşqa şîxalê şemsa, bê hewara girtiyê hefsa, ziyareta me laliş şanûr e, axa bikim ji me dûr e, ber qulix dike mîrê şêxa, mala xelîfeta Xwedê pê re. Em êzdî ne, em êzdî ne, em êzdî ne şemsanî ne, ax dînê me şerfedî ne, ji vî dînî em razî ne. Em êzdî ne, em êzdî ne, em êzdî ne şemsanî ne, ax dînê me şerfedî ne, ji vî dînî em razî ne. Çem ji Şengalê dikşe ber bi geliyê Zîla, ziyareta me laliş e, xweş bigirin govendîlan. Çem ji Şengalê dikşe ber bi geliyê Zîla, ziyareta me laliş e, xweş bigirin govendîlan. Roja exîr gelî temaşevanê hêja, temaşevanê Laliş TV. Îro şazdeh meha Nîsanê ye 2024 a em ber Lalişa Nûranî çê Heca Lolo kurê Êzdî vê gavê em hatine ber ziyareta xwe, em vê gavê vir hazir in. Îro sêşem e, wê çend saet şûnda wê çira bêne vêxistinê, isa jî sivê çarşem e, eyda Tawusî Melek e, xweyê çerxa rast e, bira Dua Tawusî Melek ser temamiya Êzdîxanê hebe bi dil û can. Ez isa jî aliyê xebatkarê Laliş TV de bi dil û can eyda temamiya Êzdîxanê bimbarek û pîroz dikim. Ilmê Şîxadî de kerem dike dibêje dibê çarşem rojeke hesav e ji bal meleka hatiye cav e dergê xêra vekiriye ji rohilat heta roava ye. Mira duayê Tawusî Melek ser milet hebe, em dest bernama xwe dikin. 2021 em vir hazir bûn gele bername me şikil kir. Lê belê vê gavê em vir hazir in. Wisa jî wê mêvanê me hebin qulixçê ber ziyaretê gelek mêvanê me dûr ji welatê dûr gelek hatine û wisa jî em ê teklîfî bernama xwe kin. Bimînin tevî me em dest bernama xwe dikin. Ji wê rê heta vê rê ser serê me û ser çavê me hatî. Em vê eydê, vê cejnê li hemû Êzîdiyan pîrozî dikin. Li Şerqê û Şamê, li Ewropa, li xaricî Ewropa, li Şingalê em vê eydê li hemû Êzîdiyan pîrozî dikin û vê eyda ke xweş e û mala Xwedê ava hemû Êzîdî li vê derê hazir bûyîna û bi reng û rengê ê sor û zer û kesk ev cejna serê salê ye. Kewna dinyayê ye û elhemdullah ji Xwedê mala Xwedê ye û Tawsî Melek ava gelekê xweş e û em gelekê dînê xwe serperestî ne û em razî ne û elhemdullah ji Xwedê û Tawsî Melek. Hûn ser serê me hatî û ser hevdo çavê me hatî. Xwedê çavê we xwe ke em ji bi dil û can eyda we bimbarek û pîroz dikin duayê Tawsî Melek ser temamiya Êzdîxanê hebe. Roja te xêr birê min eyda te bimbarek be kerem ke. Eyda te jî bimbarek be tu ezîzî tu çavê min î. Em vê îvara eydê li hemû Êzîdxanê pîrozî dikin. Yê di yê di Şingalê bin, yê di Welat Şêx bin, yê di Sûrî bin, yê di yê Tirkiyeyê bin, yê di xaricî Iraqê bin, yê Rûsyayê bin. Her kesekî Êzîdiyek tî bê em îda wî pîrozî dikin û evro îvara îda a çarşema serê salê ye û siba îda ke Xwedê hez kir em li vê derê her sal hazir in û bi xêr hatina qenatê te dikin û gelek memnûn. Mala we ava, zaf razî me. Ebes ber quba amadînim xaxa jî şêxê mala amadîna ber ocaxa amadîn qulaq dikim. Silavê xwe hemû êzdiya re dişînim hemû malbeta amadîn kê ku dijî silavê xwe wan re dişînim wera Eyd Erefatê bimbarek dikim Eyda Tawusî Melek bira bimbarek pîroz be bira Tawusî Melek. Weq ber qeda bela dûr xe bira ber perê xwe xwe ke. Miletê me yê Êzdî gelek gelek gune ye bira. Çi bêjim cimet her kese lolo kurê Êzdî wekî îro bikaribe bê ber Lalişa Nûranî. Serê me qurbana Lalişa Nûranî be. Ez xwe jî saet qewet we re dixwazim miletê me yê Êzdî. Saet qewet emrê dirêj. Telî dengê nevînin hûn. Gelî temaşevanê hêja, îro rojeke pîroz e, xweş e. Isa jî dê û xwişkê me îro vê gavê dîsa mêvanê bernama me ne. Em dibêjin roja xêr gele dê û xwişka bira. Eyda we bimbarek pîroz be, dua Tawusî Melek ser we, malbeta we hebe. Laliş TV bernama me bi navê Welatê Kal û Pîrozî bêt, li hemû Êzdiya pîrozî bêt, Êzdiyê Şerq û Şamê, welatê Rûsya, Corciya, Ermînya. Ez vê eydê li hemû pîrozî dikim. Înşallah bibête eyda xêr û xweşiyê bo tevaya miletê Êzidî. Spas. Zaf razî me. Kerem ke xweş. Spas bo te em ji eyda we hemiya pîrozî dikin ya Êzidiya hemiya yê li Iraqê wê ji dervey welatî hûn ser çavê me hatin. Xwedê çavê we xweyî ke kerem ke xwişka. Gelek sopas ez eyda te û eyda Êzidiya teva pîrozî dikim memnûn. Esa jî ez bi dil û can Eyda we bimbarek dikim. Eyda temamiya Êzdîxanê bi rastî jî rojeke pîroz e, xweş e. Em dijin Êzdîno em hev re bibin yek dest û dilek boy xatirê navê Tawusî Melek. Îro Eyda Tawusî Melek e bira temamiya milet temaşevana bimbarek û pîroz be. Me got werin birano hev re em Êzdî ne bi dîn îman Ax de îro em rêwî ne şemsê xwe da mane guman Em miletê xwe bîr nekin dînê baş xera şane bin Em xayê dînê xas in ne miletê melekê taws in Me got werin birano hev re em ê bêjin em Êzdî ne em Êzdî ne şemsanî ne Ji dînê xwe em razî ne. Me got werin biran û hevra em ê bêjin em Êzdî ne em Êzdî ne şemsanî ne xay beyraqa sor spî ne. Rabin xandevanê me boy miletê ûn xebat kin boy azadiya peyhatiya bikin gilî û tim bêjin Ilimdar û derave rênga emra boy me veke bira xelqê dinê elemê boy we. şêra miqîm seke. Me got werin biran û hevra em ê bijin em êzdî ne, em êzdî ne şemsanî ne, ji dînî xwe em razî ne. Me got werin biran û hevra em ê bijin em êzdî ne, ziyareta me lalil şanû ne, zimzimikan ya spî ye. Em îro hatine îdê, îda çarşemê yê, çarşema sor. Em ji Alman hatine. Hûn jî tev xêr hatin û gelek maşela îd xweş e. Ev cara ewil em tên îdê û her milet li vir e. Gelek xweş e maşela îda me û her sal xêr û xweşî bikin birayê me. Yani ez cara ewilê têm pir ji mer xweş e herê wele. Em hatin Ermenistanê, em hatin Gurcistanê. Maşallah yani her îdek taybetiyek xwe heyî. Her yekê yek ji yekê xweştir maşallah. Herê îdê me êziya tev xweş in. Û ev milet tev xêr û silamet hatî û hûn jî û em jî em tev xêr û silamet hatin îda xwe, ziyareta xwe. Û Wekî din hate xweştir û bi xêr hatin ser çavên. Me got werin biran û hevra em ê bijin em êzdî ne, em êzdî ne şemsanî ne, ji dînî xwe em razî ne. Me got werin biran û hevra em ê bijin em êzdî ne, ziyareta me lalil şan. Belê gelî temaşavana hûn ça dibînin gele dê û xwişkê me jî roja ezîz roja pîroz vê gavê vir hazir in ber Ziyareta me Lalişa Nûranî em dibêjin roja exîr gelî dê û xwişka bira eyda we bimbarek û pîroz be. Û em dibînin xemleke bedew êzdikî wisa jî nexş nîgarê vê eydê xwişka me wê isa jî hêkê reng bi reng kulîlkê reng bi reng ser çoka wê bira bimbarek pîroz be kerem ke xwişka me. Gelek memnûn îda we hema pîrozî dikim. Hayetî diya himî a da ku bavê xwe gelek memnûn. Wisa jî eyda we malbeta we bira bimbarek pîroz be. Gele eydê xweş derbas kin. Hûn bi xêr hatin ser çava hatin îda êzdiya hemûa pîroz be û her sal bi xêr û xweşî be û salê te werin ji vê xweştir bin û rehma Xwedê li Mam Çolo be. Ez vê îda serê sala Êzîdiya, ev îda serê sala Êzîdiya ye, ez li Êzîdiyê daxilî Iraqê û xaricî Iraqê hemûa pîrozî dikim û Êzîdiyê li Ermenistanê jî û hûn ser sere û ser çava hatîn û ez dîda daka xwe jî pîrozî dikim li Elmanyayê û babê xwe jî, xwîşk û birayê xwe jî û her Êzîdiyekî. Belê pêşê xêrhatina qeratê we dikim û ev cejna sersalê ye, sersala Êzîdiyan e. Ez vê cejnê li tevahiya însanetiyê û li hemû Êzidiyê li cîhanê pîrozî dikim. Înşallah bi te sala xêr û xweşiyê û sala tifaqê. Înşallah navê Tawusî Melekûn da nebe, daîmen em wisa wekû Êzidî lê kom bên û hemû dema erf û adat û teqalîdê di xwe nehêlin. Erf û adat û teqalîdê me rayê dînê me ne ka em çawa dînê xwe ji bîr nekin vê tem wisa em erf û adat û teqalîdê xwe jî ji bîr nekin yanî. Ev sersal tête naskirin bi kulîlka û hîka sorkirinê bi kewna dinyayê ve girêdayî ye. Bihar tête xemilandin, hemû dar û ber berê xwe din. Bijin heywan jî î azad e, navê wê fetrê vê heyvê kamil î azad e xasan. Û ev cejne jî bi te cejna xêr û bereketê li tevahiya Êzdiyan hemû. Êzdî hemû bine yek dest û çend ku yek yek rê ne û yek dîn in. Îşallah dînê xwe bernedên û dînê we gelek dînekî paqij e, dînekî semawî ye. El hemû êzdî li kê derê bin navê me êzdî ye. Em êzidî ne û bi rêya navê Tawusî Melek in û ser rêya navê Tawusî Melek in îşallah te sala xêr û xweşî ye. Çarşema serê Nîsanê horî melek çûn dîwanê Vebûn gulê Gulistanê geş bû sterka Êzdîxanê Çarşema serê Nîsanê horî melek çûn dîwanê Vebûn gulê Gulistanê geş bû sterka Êzdîxanê. Roja. Çarşema Nîsanê destpêka jîn û jiyanê. Qîz û xort ketine dîlanê xweş bû sema Êzdîxanê. Roja çarşema Nîsanê destpêka jîn û jiyanê. Qîz û xort ketine dîlanê xweş bû sema Êzdîxanê. Îsal hat û gul bişkivîn xemilan û dar û devîn. Bola lişa me nûranî civiyana hemû Êzidî. Îsal hat û gul bişkivîn xemilan û dar û devîn. Bola lişa me nûranî civiyana hemû Êzidî. Çarşema serê Nîsanê horî melek çûn dîwanê. Qîz û xort ketine dîlanê deş bû sterka Êzdîxanê. Çarşema serê Nîsanê horî melek çûn dîwanê. Qîz û xort ketine dîlanê deş bû sterka Êzdîxanê. Çarşema serê Nîsanê horî melek çûn dîwanê. Vebûn gulê Gulistanê geş bû sterka Êzdîxanê. Çarşema serê Nîsanê horî melek çûn dîwanê. Vebûn gulê Gulistanê geş bû sterka Êzdîxanê. Roja çarşema Nîsanê destpêka jîn û jiyanê. Qîz û xort ketine dîlanê xweş bû sema Êzdîxanê. Gelî temaşevanê hêja îro 16 meha Nîsanê ye roja sêşemê ye vê gavê çira hatine vêxistinê isa ji sibê çarşeme eyda Tawusî Melek e miletê me Êzdîxana me gelek ji riya dûr hatine em Êzdîxana temamiya dinyayê pimbarek pîroz dikin ev roja ezîz kerem ke birêm xwe bide naskirinê seva roja pîroz. Biraz başî hûn xêr hatin berî pêvê. Îro rojeka miqadis li ba me roja a çarşemê ji ber eyda çarşemê me fetîlê xwe vîxin. Ew fetîlê herêk ji me mirazek xwe bîjê ew fetîl ji ber yanî heçê ney mewcûd em karin ji da ku bavê xwe reke ney mewcûd bin em fetîlê vîxin. Em weke mirazeke xwe bîjin û fetîla xwe vîxin. Saeta te xweş. Birêm kerem ke xwe bide naskirin. Sêrwan Hesen im. Îro rojeke ezîz e xweş e ka gotinê te seva temaşevanê Laliş TV pîroz baya te. Eyda hemû pîrozî be û xelkê me yê Elmanya eyda hemû pîrozî dikin û ser çava hatin. Xwedê çavê te xwe ke. Birêm kerem ke îro rojeke ezîz e temaşevanê Laliş TV me temaşe Ez cejna êza xirab pîrozî dikim inşallah sal xêr û xweşî bikin dilê xweş inşallah. Bira daweta Wusî Melek ser te isa ji ser temamiya Êzdîxanê hebe. Xwişka min navê te xêr. Navê min Ebîr e. Laliş TV îro em ji alî Laliş TV dihatine. Em îro Eyda Tawusî Meleke kerem kin dê û xwişkê me ne ser çavan hatin gotinê we pîrozbaya we seva milet. Ez pîrozbahiya hemû ka dikim miletê me Êzîdî hemû ke û gelekî xêr hatin eyda hema pîrozî dikim ser çava. Xwedê çavê te xwe Ez eyda hema pîrozî dikim gelek keçka û şebaba hemû xelkê Êzîdxanê. Xwedê saeta we re be. Çarşema serê Nîsanê horî melek çûn dîwanê. Vebûn gulê Gulistanê geş bû sterka Êzdîxanê. Çarşema serê Nîsanê horî melek çûn dîwanê. Vebûn gulê Gulistanê geş bû sterka Êzdîxanê. Belê gelî temaşevanê hêja vê gavê em ber dergê Lalişa Nûranî sekinîne. Kêleka min dîsa mêvanekî ezîz e, xizmetkarekî milet birêz Lokman em dijin mamoste eyda we bimbarek be tu xêr hatî bernama welatê kal û bava îro rojeke ezîz e rojeke pîroz e. Hemû eydên we pîroz bin û min ser çav hatin bi xêr û silamet. Ev cejne cejna serê sala Êzîdiya ye. Kevintirîn cejna me Êzîdiya ye. Kevnatiya wê zê dizivirta destpêka afirandina kinyatê demê Padşay Duruş Nûraxo nijandî, ax û av û bay û agir peyda kirîn û ev kinyat pê hatiye afirandin. Ji kevin da miletê di Rojhilata Navîn pêşwazî li vê cejnê dikirin û herêk ji wan çend roj destnîşan dikirin û ahengê cora û cor digêran. Babiliya digotê cejna Ekîto, Someriya digotê cejna Zakmok, Êzidî dibêjinê cejna serê salê. Hîka dikerînin û renga û reng dikin. Kelandina hîkê ramana cebirîna erdiya, rengê tîkê rengê di biharê ne. Ji ber pîroziya meha Nîsanê, Êzidî meha Nîsanê jina naînin û dibêjin Nîsan bi xwe bûka salê ye. Ya dî jî 15 rojê di ewilî ji meha Nîsanê erdî nakolin. Çunkî dibêjin hemû tişt ciwan derkeftiye. Lewma gelek vekoler dibêjin peyva Nîsanê ji nûsalê hatiye yan jî ji nûjanê. Sibeyka cejnê, kabaniya malê, hindek hîka, qalkek hîka, digel hindek axê û digel hindek kulîlka bi ser dergehê malê diketin ku ramana wê kulîlka êzdî meha Nîsanê nazewicin, axê jî mana wê erdî nakolin. Qalkek hîka jî em dibêjin erd cebiriya. Çawa dinya dest pê kiriya û roja çarşembê rojeke pîroz e, lewma hêvara wê Lalişa Nûranî bi hezirbûna Babê Şêx, civata Babê Şêx û çî kesê bivêtin. Li vê derê dê çiraya vêxên, çunkî di hindek têkiste de xweya dibit ku dibêjin Laliş hêvênê erdî ye. Lewma destpêka afirandina kinyatê em bêjin li Lalişê bûye û destpêka sersala Êzdiya jî li Lalişê dest pê dike. Saeta te xweş mamoste. Ev eyda Êzdiyê Sowêta berê me ev eyda nedikir. Yanî cem eyda Êzîd, kiloça serê salê, eyda Xidirnevî. Milet re jî gelekî balkêş e, em xerîbê de dijîn. Ev eyda rojî digirin? Na, ev eyda bes hêka dikelînin û renga û reng dikin, sewka dipêjin, sewka li êk û du çawa dibêjîn dabeş dikin. Malek bo malekê dibetin, nanê wan têkil dibitin. Heger malekê dilê wan jêk mabitin, dê bora sewkekê bet, mana wê me dilê xwe li we xweş kir, zarokê di wê malê de çine cejna wan. Xêra dikin bi rêya bo miriyê xwe jî û her malek jî serbirekê dikujit wek xêr bo îda serê salê ku îdeke pîroz e û geleke kevnar e. Mamoste, pirsekê disa ha balkêş. Gelek cara dibe xeberdan. Ew kincê ku kulfetê me xwe dikin, qîz û bûkê me xwe dikin. Ne? Em dibêjin şîn gune ye seva miletê me. Lê ev kinca şîn e. Ne, ne, ew şîn e tu dibêjî pêş cemedaniya şîn e, demê firmanê ser Êzîdiya wextê ola wan diguhorî, hingî firmanê tireş ser Êzîdiya dihatin, cemedaniyeke şîn dihavêtine serî. Ew cemedaniya Êzîdiyê ya sor û spî ramana wê Wextê hatin Êzdî dikuştin, berê çeftiyê spî bû. Kevte nav xûnê de sor û spî bû, got serê xwe ken hindek hene dê we kujin. Ew cemedaniya sor û spî ya Êzîdiya ye, iş firmane hatiye. Demê Êzdî dikuştin, ew serê wan, çeftiya wan dikevte nav xûnê de sor û spî bû. Li vê derê ew cemedaniya şîn, di gotina wan Êzîdiyê bê surman, bê surman, surê wan diço. Hingî Êzîdiyatî ferman serê wan dihatin, digotin yan dê te kujîn yan dê biye bisilman. Xelkekî tirsiyat bû bisilman, xelkekî qebûl nekir be jî dihate kuştin. Mamoste saeta te xweş ez dibînim xizmetekî gelek mezin dikî sala 2021 jî ez hatim mala we av ez gelek razî me. Qewlê Şîxa dî da kerem dike dibêje dibêje çarşem rojeke emîn e. Ezîz Melekê Tawus melekê binî nav şîrin e. Melek Şerfedîn ser navê xwe me ra kiriye dîn e. Dîn e şik tênîne heçî nevêje Melek Şerfedîn dîn e Tawusî Melek sura xwe jê bistîne. Kerema xwe dînê Lolo kurê Êzdî navê dînê me dînê me Gorî dîtina te, fikrê te, dînê me Şerfedîn e. Em kevin tîrîn olîn. Kevnatî em min gote dezivir de destpêka afirandina kinyatê em digel sirûştê ne. Sirûşt. Tiştê me hemû sirûştê ye. Em bêjin kesî Xwedê nedîtiye. Me Xwedê nasiye bi rojê, bi heyvê, bi befrê, baranê, birqûbirûsiyê, bi av rabûnê. Ev nekirine du cor. Corek jîn û jiyara wan pê bû, wek roj, wek heyv, wek befr, wek stêr. Corê dî metirsî li gel hev bû, wek av rabûn, wek erdî jîn. Got ev ne hemû hêz in, hêzeke mezin li pişt e, ew ewî xwe da û ev dinya hemû jî da. Peyva ez dayî, ez dayî, Xwedê ez ê dayîm. Ev dinya hemû jî daye. Navne Beyta Şerfedîn ku tê gotinê xwe xwe em hunermend in. Beyta Şerfedîn gotiya got ciwabê bidene wan periya bila berden reş guliya Şerfedîn mîrê adiya. Di qonaxekê de gelek êzdî dihatine kuştin, gelek oldarêt êzdiya dihatine kuştin. Hingî de çawa dibêjîn tiştek çêbû di nîveka Şerfedîn û Şêxmen de. Boş bêje ciwabê bidene Êzîdxanê bila qayîm ken îmanê Şerfedîn mîre dîwanê. Piştî bêje ciwabê bidene wan periya Bila berden reşguliya Şerfedîn Mîrê adiya. Çunkî hincî êzdî dikuştin, wextê êzdiya dikuştin cihêdê wan keziyê xwe dibirîn. Ew bêjne wan reşgulî kezî ne, got bila berden. Yanî kuştina êzdiya kêm bû. Bibîne mamoste, ez xwe em dengbêjiyê dikin, sazbendiyê dikin, şahê mile derbas dikin, beyta Şerfedîn em daweta da dibêjin. Pê saz. Em dijin Şerfedîn e dînê me. Me ji kal bavê xwe bîstiye Şerfedîn dînê Lolo kurê Êzdî ye. Hene ku carna nêzîkî me dibin dijin bêjin Şerfedîn e ji dînê me ye. Ewa ça em? Xwedê vê carê herêke reyê xwe heye. Ez jî nikarim bêjim çî tişta bizabit. Herêke reyê xwe heye. Çêbit ez bêjim hindek dê keyfa wan hêt, hindek dê eciz bin. Çêbit ez bêjim na dê hindek keyfa wan hêt, hindek dê eciz bin. Ez wek wek tiştê ez ez tiştê diyar dikim bo xelkê Êzidiyatî çi ye? Paqijiya Êzidiyatiyê rêya rast e. Eger Êzidî ne rêya rast bana dê Xwedê nebiyek virê kiriba. Êzidiya bo çî nebînînin? Çunkî Êzidî her jiyana xwe dest pê ke heta noke rêya Xwedê dimeşin û rêya rast diçin. Ew kesanê rêya Xwedê berdayîn Xwedê bi wan nebiyek virê kir heta fêrî rêya rast bûn. Bes Êzidiya bi wan nebîne hat çunkî her ji destpêka wan Heta îro li ser rê rast in. Em miletekî Xwedê nas in. Em her dua û dirûzgê xwe de jî em navê navê Xwedê Em dibêjin duaya xwe dikin, bêjin ya Xwedê tu hemû xelkê bisitirîna, tu jiyana hemû xelkê xweş ka, tu miraza hemû xelkê bi cih bîne û dimaykeya min. Ser van 74 firmana ra jî bes duaya me her dua ye. Me duaya xwe neguherî. Em dibêjin çi dinyayeke pir rengîn e, yê tijî ol û mezheb û dîn e, her yek bi zimanê xwe Xwedê dihebîne. Eger êkî bînî, bi xêrekê pê bigihînî, pirsyar neke tu çî dînî. Birayê min î. Saeta te xweş mamoste mala te ava. Dê xwişkê be ji kêleka me ne îro rojeke pîroz e bi xemla xemla êzdikî kêleka me temaşevanê Laliş TV me temaşe dikin. Xwişka me îro eydeke Kifşe eyda mezin e, here mezin nava Êzdîxanê de eyda Tawusî Melek e. Bira eyda we bimbarek pîroz be. Gelek memnûn, eyda te jî pîroz be. Gelek memnûn. Xweştir gelek memnûn. Em îro gelek keyfxweşîn, em li Lalişê hazir bûn bo gerana rê û resma çarşembuwa Nîsanê. Me cilkê dînê xwe ber xwe kirîne, em ê tatîne ziyaret. Em wisa gelek keyfxweşîn me divêt hemû êt me wisa vî libsî ber xwe kan, rêzil dînê me bigirin, bi teqalîda biçin, da dînê me herê diyar bitin, çu cara navê dînê me kêm nebit û hinda nebitin. Gelek keyfxweş bûm hatina we, sax bin. Dua Tawusî Melek jî ser we malbeta we hebe xwişka delal. Gelek xwişkê hêja, saeta we xweş. Qudûsta Rojê ez xelkê Efrînê me. Gelek waz dirûz xweş dikim. Derfetê we giya pîroz be. Xweş bikin. Ez Êzdiyê Sûriyê me ji Efrînê. Ez hatime va îda Êzdiya meha Nîsanê. Dew heftî mehê ye, hevdê mehê ye. Ez li Êzdiyê Şerq û Şamê pîrozî dikim û zêde zêde li Êzdiyê Sovyetê, li Êzdiyê çar kenarê dinyayê. Ez Êzdiyatiyê tiştekî pîrozî dihezim bi Xwedê ez dame. Ez daye Xwedê ez dam, hêvara we bi xêr bi hîv û stêrka, sibeh hat rovê re, hol hola erd û ezmêne ti sebir û tebayê, ti hezkirineke di nav cîhanekê, pêkve cîhanê her zimanekî ji dinyayê. Milyarek, 7 milyar milet li dinyayê ye, em jî çîçekek ji vê çîçekê erdê ne. Ez kê bêjim çi, ez hezkirinek ji vî miletî re dikim bi şev û bi ro û ez vê hêvara meha Nîsanê 17 mehê pîroz dikim ji Êzdiyê Şerq û Şamê re, ji her zimanekî Xwedê dayê, çi dîn be çi mezheb be. Pîroz dikim mehê Nîsanê û zêde zêde dew 17 mehê bi şev û ro bi hîv û stêrka û sibeh hat rovê re ji Êzdiyê Sovyetê re ji Êzdiyê çar kenarê dinya re. Hûn bi xêr hatin, hûn bi xêr hatin ji Rûsa re, ji Sîniya, ji hemû topa dê heta Efrîqya. Vê îdê qebûl kirin ji Êzdiyatiyê re em miletekî pêkve ciyanê dixwazin. Lê bin û mûs lê bin lasin vayta. Alles gut, saet xweş. Xêr hatê. Gelî temaşevanê hêja bernama me gelekî xweş derbas dibe, eyda me gelekî xweş bedew derbas dibe. Wisa jî mêvanê me dîsa hene dê û xwişkê me ji welatên dûr gelek hatine. Wisa jî kêleka me dayikeke hêja dîsa vê gavê hazir e. Dayê can eyda we bimbarek be, pîroz be. Ya te jî pîroz û bimbarek be, ya vî miletî tevî pîroz û bimbarek dikim Xwedê û Tawusî Melek hawara wan û zarokê wan were Rebî cihaveke xêrê ji me re ji me gişka re bîne û em tev di nav de û gelek me rebenî diye gelek me êsîrî diye Xwedê û Tawusî Melek û vê îda heciya ji me û vî miletî bê ramê derekî xêrê li me teva veke Rebî înşela bi qeweta Xwedê û Tawusî Melek Xwedê ez hew karim tiştekî jî bêjim ez westiyam ez ê ji malê têm. Xwedê saeteke baş bide te, Xwedê îmanê bide te dayê. Bira eyda we pîroz be. Dua Tawusî Melek jî ser we, xaltê we. Xwedê û Tawusî Melek ya me gişka pîroz û sed bimbarek be sed xêrî bîn ev milet tevî ya me teva pîroz û bimbarek dike û gelek rojê xweş bînin gelek îdê xweş bînin ser navê Tawusî Melek bi xêr û silamet em tev di nav de û tev jî bi xêr û silamet ser çavê min ser serê min dihatin gelekî bi xêr û silamet. Xwedê çavê te xwayî ke dayê Xwedê saeteke baş bide te. Isa jî bira eyda wan dê û xwişkê me jî bimbarek be ku vê gavê dest dijmin danin. Xwedê Tawusî Melek ew ê rojê bîne ku ew jî dergê teng derkevin bên bigihîjine malbeta xwe. Xwedê deriyekî xêrê li wan veke, li van hepsiya, li van kuştiya, li van koçbera, li van sêwiya, li van birîndara. Rebbî li dinyayê alemê li wan jî veke. Rebbî em evdê sereşî gunekar in. Rehm û kerema xwe me re bike ya evdê sereşî gunekar nekî. Ya Rebbî ji te ve eyane emî kê min ê timam Xwedê ye. Ya Rebbî emî kê min ê timam Xwedê ye. Heq navê Xwedê ye û Tawsî Melek. Heq navê Xwedê ye û Tawsî Melek. Ez ew karim. Saetê be te. Esa jî disa xwişkeke hêja kêleka me gelî temaşevana em dibêjin xwişka delal te xêr hatî bernama warê kal welatê kal bava esa ji ev roja pîroz hûn xêr hatine eyda we bimbarek pîroz be kerem. Ez gelekî spas dikim ez cejna te jî gelekî pîroz dikim û cejna Lalşa Nûranî xizmetkarê bavê Çawîş bavê Şêx bavê Pêşîmam cejna wan gelekî pîroz dikim û Lalşa Nûranî îda hemû Êzdiyas pîroz dikim. Em jî vê sibê em ji çarê şeveqê em ji bajarê Almanya hêla Veyzel Emerîş û ez û hevserê xwe, dayika xwe, xweşika xwe û keçika xwe be qesta Lalşa xwe Nûranî kiriye. Ev cara siyemîn e ez di îdê de ez hazir dibim. Ez gavê têm ez gelekî kêfxweş dibim, ez gelekî şa dibim. Û ez lazim e ez her êzdiyek vê îdê li vê derê hazir be, ziyaret bike û dihayê ji xwe re û zarokê xwe re, ji malbata xwe re bixwaze, miradê zarokê xwe bixwaze. Ev îd yanî gelekî ji me êzdiya re gelekî giranbiha ye. Çarşema serê Nîsanê ji xwe gavê ku ez dinya hatiye avakirin û rikmê xwe daniye û cejna Tawusî Melek e li vê derkê. Dinya yanî hatiye meyandin û çêbûye destpeka dinyayê ye. Yanî lazim e her êzdiyek jî were vê derkê ziyaretî bibe, li rismê xwe, li îdê xwe, li cejnê xwe xwedî derê. Bi hezarê sala ye ferman serê vê civaka êzdî de rabû. Dîsa jî sirê yanî serê xwe dan, sirê xwe nedan, li dev ji erf û edetê xwe, cejnê xwe, pîrozbayê xwe bernedan. Û em ê her hebin û em ê hebin û em ê dijminê me bi qeweta Xwedê û Tawisî Melek Lalişa Nûranî ê binkeve ê Êzîdxana me bi ser keve. Û dîsa ez vê cejnê li we teva pîroz dikim û bi tûnê dinyayê ew kesê însan be, însanetiyê bixwaze ji çi dînî çi mezhebî be ev îd li wan pîroz be û li Lalişa Nûranî û li hemî Êzdiyaha xwe tifaq û yekîtiyê û hezkirinê têkeve nava me. Şikir ji Xwedê re em ê hebin, em ê her hebin. Xwedê tifaqê bide û hezkirinê bide. Gelekî spas, cejna we jî pîroz dikim û ya birakê xwe jî. Xwedê saeteke baş bide we. Bi rastî serê her pirsî tifaq û tevayî ye. Divê ez çûme dîwana îlahî ye, min wir dît xweşî û şayî ye, serê her pirsî tifaq û tevayî ye. Tifaq hebe tu car jî yanî em ji kiş Xwedê re em nakevin, em ê her tim zêde bibin û em ê li xwe xwedî derkevin, em ê xwesengê xwe bihêlin. Yanî destpêka dinyayê Êzdîdxan hatiye dinyayê destpêka yanî ey her kes herê Êzdiyê bimîne li cî û barê xwe. Rastî Ermenistanê jî roja çarşema serê salê yan tuwafa Quba Sultan Êzîd, Tawusî Melek miletê me gelek ji welatên dûr dereke tên isa ji Almanyayê çawa gûn. Erê ew jî pirsa tifaqê ye, ew jî pirsa tifaqê ye. Rast e. Heta em karim jî em ê li îd û erefatê xwe, rismê xwe û li erf û edetê xwe em ê xwedî derkevin. Heta em hebin em ê ser riya dîn û diyanetê xwe bin. Şikir ji Xwedê re. Xwedê kiriye em êzdî ne, em ji dîn û mezhebê xwe razî ne. Te jî Xwedê ji te razî. Zaf razî be. Çarşema yekî Nîsanî pîroz be gelî cîhanê Çarşema yekî Nîsanî pîroz be gelî cîhanê Ewa eyda Êzdîxanê ronaya vî cîhanê Ewa eyda Êzdîxanê ronaya vî cîhanê Hatina te xêr û bêre xemil daye jor û jêre Hatina te xêr û bêre xemil daye jor û jêre Binêre gul û şîlêre dîroka te zîv û zêre Binêre gul û şîlêre dîroka te zîv û zêre Xwedayê dem û zemana ez danê erş û ezmana Xwedayê dem û zemana ez danê erş û ezmana Te çarşembo pîrozdane laliş nûra Êzîdxane Te çarşembo pîrozdane laliş nûra Êzîdxane. Derî xêrê boy me veke hey serokî mîleketa Derî xêrê bo me veke hey serokî mîleketa Navê xweş tawsî meleke destê te çerx û feleke Navê xweş tawsî meleke Destê te çerx û feleke. Hatina te xêr û bêre xemil daye jor û jêre Hatina te xêr û bêre xemil daye jor û jêre Binêre gul û şîlêre dîroka te zîv û zêre Binêre gul û şîlêre dîroka te zîv û zêre. Xwedayê dem û zemana ez danê erş û ezmana Xwedayê dem û zemana ez danê erş û ezmana Te çarşembo pîrozdane laliş nûra Êzîdxane Te çarşembo pîrozdane laliş nûra Êzîdxane. Sultanê mezin dizane hêvênê erd û. esmane Destpêka jîn û jiyanê Laliş ronaya cîhanê. Welatê me serfiraz e Me dest bikin hevraz e Li ber dergeha miraza Laliş hêvî û daxwaz e. Hatna te xêr û bêre Xemil daye jûr û jêre Hatna te xêr û bêre Xemil daye jûr û jêre Binêre gul û şîlêre Dîroka te zîv û zêre Binêre gul û şîlêre Dîroka te zîv û zêre. Xwedayê dem û zemana Ez danê erş û ezmana. Xwedayê dem û zemana Ez danê erş û ezmana. Te çarşembo pîrozdane Laliş nûra Êzîdxane Te çarşembo pîrozdane Laliş nûra Êzîdxane Çarşema yekî Nisanî pîroz be gelî cîhanê. Çarşema yekî Nisanî pîroz.